Em niha li Amedê li qada îstasyonê li mîtînga ji bona Birêz Abdullah Ocalan û civaka demokratîk hatiye lidarxistin. Em li wê derê nin û em ê herin nav gel bê ka hêviyê wan ji bona azadiyê û aştiyê çi ye, em ê wan bihesin. Em barişê dixwazin, em wekheviyê dixwazin. Em serokê xwe zêndana de naxwazin tu carî. Heqê wî ji xwe zêndan nîbû, heqê wî ku mezinê dinyayê tev bûya. Û bi devê wî, bi zarê wî înşallah yê bariş çêbibe, wekhevî çêbibe, her kes mifîetê ji vê barişê bibîne. Serok vê barişê çêkiriye, dinya ava kiriye, bi destê serokatî dinya ava bibe bi qeweta Xwedê û û a pêxembera û Xwedê. Wê înşallah wê em ê barişê çêkin. Em ji bo serokatî hatine, em serketinê dixwazin. Em serokê xwe li nava xwe dixwazin li Amedê. Em serokê xwe dixwazin. Em zarokê xwe dixwazin, em wekheviyê dixwazin, em başê dixwazin. Em serokê xwe li nava xwe bibînin înşallah. Azadiya serok dixwazin. Em wekî din ma em çi ne, em bê serok ne şikî re ne. Bes bera xwîn birjê, bes em şer naxwazin. Îsal û qesalê me ye kezeb û gurçikê me xera kirin şer. Em dixwazin azadî, wekhevî, biratî em dixwazin. Heya em hebin biratî. Qeweta Xwedê, em dixwazin serokê me azad bibe, em dixwazin bariş çê bibe, dinya rehet bibe. Em ji bo her tiştê hatine mam çar cih. Esiyê me wendan e, em dixwazin esiyê xwe bibênin, hey damla xwînê di can cegerê me hebe, mêr pey serokê xwe bin, pey esiyê xwe bin, pey şehîdê xwe bin. Hêviya min serok berdin û hêviya min dinya xweş bibe û hêviya min şer ji nav dinyayê rabe. Ka were ji ber di kelama bik. Ka çi bêjim? Tu ji kî derê hatî? Ez Ceylan Pinar hatim. Xêr hatî. Îro hêviya te çi ji bo aştiyê azadiyê? Wala ji bo aştiyê hêviya me pir heye ji bo em dixwazin ku serokê me derxînin em dixwazin ku ku em pêş kevin yanî hêviya me pir gelekî. Ji vê ji vê barişê pir hêviya me heye. Wala. Tu dixwazî pêşeroj çawa be? Em wekheviyê dixwazin. Wekheviyê pê ve tişkî naxwazin yanî. Em li Önderlixê xwe guyanmîş dibin û em ê azadiya xwe jî bistînin, em ê barişa xwe jî bistînin û em ê bi ser kevin înşallah. Em dixwazin ki em gelê Kurd evî sal 50 sal di nav eziyetê de, di girtîgehê de em artix em mirinê naxwazin, em girtîgehê naxwazin, em azadiyê barişê dixwazin. Hiçbir baskı halkın özgürlüğünü durduramaz. Hêviya me ew e demildest zagon werin derxistin parlamentoyê de û Birêz Ocalan were azad be û muzakereya demokratîk bi şêweyekî demokratîk muzakere bên meşandin û pirsgirêka Kurd û bi awayekî demokratîk were çareserkirin. Îro tu hatiye qadê ji bo çi? Ji bo ku ew berdin û Xwedê Teala dinyayê ava bike û ew em mafê xwe dixwazin. Xwedê Teala çêke ku Xwedê Teala wî jî safî bike. Amîn. Xadû bi xêr hatinin. Tu ji kî derê hatî? Em ji Batmanê hatine. Xadû îro tu hatî mîtîngê hêviyê te, fikrê te, tu ji bo çi li vê derê? Fikrê min baş e, fikrê min li ser bona Apo û bona vê zilmiya hatime. Vê rûnaya wan ne Tirkiya derûnî bike. Kürt halkı Sayın Abdullah Öcalan'ın görmek istediği resmi oluşturan emeğinize kurban. Hêviyê me ew însanê ew mirovê bi hêvî bî mirî hesab e. Hêviyê gelê Kurd salê 92 heta niho vê tevgerê dest û pişt tekoşîkê heta niho ew hêvî li dilê gelê Kurd de ye. Ew hêvî tu zewin da nabe. Em hatî merhelekî werî hêdî dagirkerên me mecbûrî bin rûniş masî ji me re danstandinê bike. Mecbûrî we qesê bîn. Îca gelê Kurd bes salan e bi hezar salan bi çar dewletê mêtinger de sirê xwe netewandin de. 36 newten nava Tirkiye de hebîn her sa 36 Kurd tinê man. Êdî hemî hatin bişaftin. Kurd. Xweyê çanda xwe, xweyê zimanê xwe derketine. Bedelek giran jî dane. Lê belê ew hêvî tovê hêviyê destê we hevalên ku îro bedelê mezin dayî saya we de em hatine vê astê de kî geyî me xweyê rix li nirxê we derkevin. Ewil de em Serok Apo selav dikîn. Ev metin ji bo barişê, ji bo biratiyê, ji bo yekitiye. Me divê dewleta Tirkiye jî gava bavêjin. Me divê Serok Apo ji hevs û zindana derbixin. Hevalên me yê siyasî yên zindana de, yên serê çiya zindana de me divê em ê bên berdan. Me divê dewleta Tirkiye jî gavekê bavêje. Hevala tu bînî silê xwe şewitandin ji Tirkiye derketin. Me divê ew ji gavekê bavêjin ji bo vî welatî xweş bibe. Aşitîkê biratikê bê belê salan e 40 sal e 45 sal e şerê çekdarî seroka bo dest û pê kiriye îro hate aşamekê rastê ji me bî û bayî serok heye xwedê eske yê vê barişê ji bibe sînî rastê ji kuştin girtin bes e artık artık bes e artık heqeten me hafiza xwe wenda kiriye zarokên me babên me û dê me herkes dîte Bila zorgî me nebînin. Melvêke xweşikî bê welatê me, melvê êkîtîgî bê, heyhevogî bê, bîr û bayî jî bê. Em dikoyî ke tişkê dijî em koyî bêjîne. Me divê partiya me dem partiyêş çaçî bi çaçîtî bêge heta ku heta ku gele boşke me melvêkê bê dehişkirin. Melvêkê nûbûyînê bê welatê me. Melvêke xweşikî bê welatê me. Ya artık bes e. Bila ev dewlet jî destê xwe nêzîkî aşîtiyê bike. Yanî her tim serokatî destê xwe dikişîne aşîtiyê dikişîne dixwaze. Lê belê dewlet xwe paş ve dikişîne. Pêvajoyê binpê dike. Yanî pêvajoyê pêş nayexe. Em jî dixwazî pêvajo pêş bikeve, azadî bê. Yanî wekhevî bê. Em jî weke hemî gela em jî jiyan bike, em jî azad bibe, em jî zimanê xwe azad bibe, em jî wekheviya xwe azad bibe. Em dixwazin şer bisekine, yanî kuştin neçêbe. Ev hevalên me yê hevs û zêndana de bê sûc, bê sebeb girtine çima bila azad bibin ev heval. Em wê dixwazin em bêjî aşîtî û aşîtî. Ev serê pêşî de ji çar perçê Kurdistanê ez hezar silav ji gelê Kurd re dişînim. Em ji bo çi hatin virê? Em ji bo azadiya Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan hatine. Ev mitînga me bibe sedema azadiya Rêber Apo. Em ji bo fîzîka Rêber Apo em hatine. Em ji bo azadiya fîzîka fîzîkatiya Rêber Apo me hatine. Em dixwazin ev gelê me bi sedhezar însan li qadê civiyane ji bo sedema azadiya Rêber Apo. Em dixwazin hemî gelê me ji çar perçê Kurdistanê re hemî xwedî derketinê li serokê xwe derkevin. Em dixwazin hemî gelê me xwedî li vê pêvajoyê xwedî derkevin. Ev pêvajo pêvajoyekî pir giran e. Amedê qada îstasyonê îro mîtînga ji bo azadiya Birêz Abdullah Ocalan û civaka demokratîk hat darxistin. Ji çar aliyê Kurdistanê hezaran mirov daxilî mîtîngê bûn û hemî daxwazî yek bû, aştî, azadî, wekhevî û demokrasî bû. Hêviya me ew e ku ev bibe gavek ji bona va daxwaziya û hêviya.